ساعة من الموعد المحدد. Paşê ku Parlemana Iraqê yasaya Heşda Şe'bî pesend kir, dengê razî û nerazîbûnya layenên siyasî û milî hatine bilindkirin ku paşî navbirina rêxirawa DAIŞ çarenûsiya Heşda Şe'bî çi ye? Her çend e serokwezîrên Iraqê radigihînin ku Heşda Şe'bî hêzeka yasayî ye. Bûna wan diyar û karîger bû, da rîprî her hevrikiyekî an gefekê dijî Iraqê bibin. Di qonaxa piştî serkeftinê bi ser DAIŞ'ê, parastina serkeftinê giringtir e ji bidestxistina serkeftinê. Me pêdivî bi gotareke nermerê heye li ser astê binyadên ewlehiyê û ragihandinê. Li dûr mana hêzên Heşda Şebî berpirsên dezgehên wan radigihînin ku bi çi şêwekê ev hêze nahêne hilweşandin, ji ber ku şer berdewam e û dehan salên din dê hête vekêşan. Her wesa ev hêza li ser fetwaya merce'ya bilind a Şîan ya hatiye damezrandin. Ma'reke la tezal. Şer hê jî heye û dê berdewam bibe. Ez bawer im dê heta bi dehan salên din vekêşît. Ji ber ku ev hizra DAIŞ'ê anî û afirandî niha jî heye û dê hizrên nû jî bi xwe re bîne. Eger hizrên tundrê nehêne çareserkirin, dê rêkxistinên din yên tundrê peyda bin. Dê hewcedarî heşdên din bibe. Ev heşda şe'bî têr nake, dibe hewcedarî heşdeka diya şe'bî ya bihêztir bibe. Têkçûna barê emnî û zêdebûna rifandina welatiyan sivîl li Bexda û navî û başûrê Iraqê berdewam hêzên Heşda Şe'bî pê têne tometbarkirin. Her wisa wek tête gotin ku li çeperên şerê jî de pêşêlkariyê bi mafê mirovayetiyê dikin lewra ev hêza hêzeka metirsî têne destnîşankirin. Bikire ew ne bi asanî Heşdî Şe'bî bitwanrê بە جۆرێ لە جۆرەکان لاواز بکرێت، چونکە دەزانین کە حەشدی شەعبی ڕێکخستنێکە کە هەندێک دەولەتی ئەقلیمیش هاریکاری دەکەن. بۆیە بەڕاستی ئەمە ئیشی سەرۆک وەزیرانی عێراقە، ئەمە ئیشی فەرماندەی گشتی هێزە چەکدارەکانی عێراقە کە تەنزیم و ڕێکخستنێکی دروست بداتە ئەم جۆرە ڕێکخستنە سەربازیانە، چونکە ئەمانە خۆیان لە خۆیاندا دەبنە مەترسی لە داهاتوو بۆ خەڵکی ناوچەکە و دەبنە مەترسیەک بۆ ئەو ناوچانەی کە بوونیان هەیە. Heşda Şe'bî hêzeka aydolojiya fetwaya olê Şîan e û hilweşandina wan jî dê dûberekiyet navbera gelê Iraqê peyda ke. Lewra wek tête gotin, paşeroj ev arîşe jî dê hête îklayî kirin. Li Bexda Nizar Ebdullah, Dengê Amerîka.